Canê, dibe ku rojekê dikevim bîra te, berê xwe bide çiyan, were gundên me. Bibihîze nalîn û hawara, bibîne risipî û pişt li dîwara, li vir stûxwar kalek ji ez im. Canê, dibe ku rojekê dikevim bîra te, berê xwe bide çiyan, were gundên me. Bigere li daristanên şewitî, bibîne çiyayên bi bomba qeliştî, li vir birîndar zinarek ji ez im. Canê, dibe ku rojekê dikevim bîra te, berê xwe bide çiyan, were gundên me. Bibîne bi çaxa hatim xapandin, bizane dev di pêsîra dayikê de ez fetisandim, li Helebçê dergûşek ji ez bûm. Canê, dibe ku rojekê dikevim bîra te, berê xwe bide çiyan, were gundên me. Bibîne di siya mirinê de jiyan çiqas sar e, bizane şev yek diz hezar e. Tu bi ewrekî reş ve bibare, wê çaxê brûskek ji ez bim. Êvar baş temaşevanên delal, êvar baş hezkirin çand û kultura gelê Kurd, êvar baş Kurdên Anatoliyê, silav û rêz ji bo we giştikan re. Bi xêr hatin ser weşana Çarpel Medyayê û bernama me Deng û Rengê Anatoliyê. Îro duh îro mir salvegera mirina hosteyê mezin, helbestvanê mezin ê dîroka me ye nû Cigerxwîn e. Cigerxwîn 1930 li Merdînê li gundê Hîsarê ji dayik bû, fîlozof, helbestvan, dîrokzan, mele, welatperwerê hêja, sosyalîstê dilgiran, 22 meha Cotmehê 1984 a li Stockholmê 81 saliyê de jiyana xwe dest da, ji nav me goç kir çû dinya din. Dostên wî, malbata wî, Kurdên welatperwer ew birin li Qamişloya Rengîn binax kirin, ew niha li Rojava ye di bin axa Kurdistana otonom de dijiyê. Em ê niha îro li ser helbestan bisekinî temaşevanên ezîz. Îro dîsa du mêwanên min ê hêja hene. Kek Mem Xelîkan û Kek Xîzan Şîlan. Hûn bi xêr hatin mêvanên min ên delal. Serçava. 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 Kerema xwe bi xurtayî ji temaşevanên me re xwe bidin nasandin. Kek Mem em ji te dest pê bikin kerem ke. Spas dikim. Mem Xelîkan ji Kurdên Anadoliya Navîn im, ji Konyayê me, gundê Xelîkên Jor, xelkên Qereçdaxê me, girêdayî yê bajaroka Quliyê ye. Min dibistana serete li gund xwend xilas kir, dibistana navîn û lîsê jî li Anqereyê xilas kir. Dûva çûm Îzmirê zanîngahê beşa tipê 1980 min dibistan xilas kir yan zanîngah xilas kir, dûva dest bi toxtortiyê kir bijîşkî. Niha li Anqerê dijî me, li nexweşxaneke taybet jî kar dikime wek bijîşk, wek doktor. Ew xwe spas dikim. Baş e. Temaşevanên ezîz, mêvana me yê duyemîn jî Xîzan e. Kerem kekeke can. Belê. Ma temaşevanên me te jî nas bikin. Belê. Ez jî Kurdê Anatolê Navîn im. Serçava. Li gundê Încovê hatim dinê. Gundê me Încovê giredeyî qeza Cihanbelî ya Konyayê. Me ji paşê piştî çend salan me bar kir em çûn Konyayê. Me li Konyayê lîse ortaokul û lîse qedand. Piştî vê. 84an de ez derketim welate welate Ewropa xerîbiyê. Niha ez 40 salê min li xerîbiyê derbas bû. Ez salan li Almanya mam. Pişt re ez vegeriyam çûm welat. Ji ber hinek probleman, pirsgirêkan din mecbûr bûm min dîsa welate xwe terk kir ez hatim îcar li welate Swêd bajara Stockholmê bi cih bûm. Ya jiyana min jiyana xwe bi malbata xwe ve li Stockholmê berdewam dikim. Baş. Mala te ava. Temaşevanan ezîz min gotibû Cigerxwîn na li Qamişlokê dijî çima min wer got na hûn çûne ferqê ew wî vefat kirî lê min gotî ew dijî mezinên me welatparêzên heja di dîrokê de şopa wan heye îza wan heye em bîr nakin ewna namirin ewna dijîn helbesteka xwe de Cigerxwîn veng dibêje dibêje Kurdino merdino pir xweş e serxebûn Ew demên tar û teng ku din wane çûn, dest bidin hev hemî, pêşkevin em hemî, da biçin bo welat yan mirin yan felat. Wer gotiyê. Kekê mem ez niha werim ser pirsa kerema xwe tu bikanî berhemê xwe ji me re bidî nasandin. Ez niviskarê bîrnebûnê me. Min heremê metelo gotinên mezin e. Gotinên mezin a wêje berevkirin, çîrok berevkirin, ewna me bîrnebûnê de hatin weşandin. Min hekat jî nivisandin. Ji bo bîrnebûnê heypeyvîn çêkirin. Kilamên heremê yên Kurda êş kilamên şîna stranên dila me berev kirin ewna gişte bîrnebûnê de hatin weşandin. Hekatek min nivisandî û helbestên min jî te bîrnebûnê de hatin weşandin û hîn jî têne weşandin. Dixwaze ke em wana wek pirtûk biweşînin carek din di ber çava re derbas kin. Wek pirtûk biweşînin lê hinek ji tembeliya min hinek jî wexta min zaman min pir tune ye ez dişixule me. Bawerim li pêşerojê em ê vê bikinî wana bikin pirtûk. 1200 niha li Swêdê ji aliyê Weşanxana APK ve pirtûkeke min e helbesta hat weşandin. Şev biderim. Şev biderim. Hat weşandin hundirê wê de 63 helbest hene. Dûva helbestek min nivisandîn dîsa didime bîrnebûnê ew ê bîrnebûnê de têne weşandin. Ji wê jî dixwaze helbestên gêşte evdê hene em pirtûkeke din helbesta çê bikin. Bawerim li pêşerojê em ê wana jî kar bînin çê bikin. Baş. Baş e yani helbesta te pirtûka te helbesta derket ya duyemîn jî were amadekirin. Were amadekirin û bê çapkirin. Ê baş e. Do kekê mem tu ji me re helbesteka din bixwîne. Îro şeva helbesta ye. Kerem ke. Ser çava. Bêrîvan. Li ser axa bav û kalan hêviyên min binçav ramanên min girtîne. Vaya ne jiyana bêrîvan mirin e. Tu ji jiyanek azad û rûmet re dil bişidîne. Ez li çarçirayê bi dar da bûm, li Zîlanê gulebaran. Ez li Felîstînê Leyla bûm, li Helepçê hatim fetisan. Bêrîvan, desmala kesk û sor neqişandî ji ber ben bikişîne. Xwe-axînek kûr strana jiyanek nû bilorîne. Di cî û warê xwe de axa ku bav û kalên min kon vegirtî de qulingek perşikestî koçber û bêhêlîn im. Bêrîvan ji bo aşîtî û azadiyê peyvên helbestê bi nêta qurşûnê diceribînim. Gur di mijê de hatin, dêlegur jî. Xevnên wana şevên reş û dilmat in. Bûkên bavana min dergûşên çelinî bêbav lorandin. Birînên dilê xwe bi axa mezela kewandin. Bêrîvan kete para min ewrên çavên wana da brûsk barandin. Çend salan berê Birina dil pîne kir ketim rê. Deriyê wî ji hev kir ji teyrên koçeber re bû hêlîna derdan. Êş û nalînên te jî bi ser dan. Bêrîvan, qe ez nedînim evînek reş û veşartî di dil de digerînim. Jiyan xweş e berxika min, navê mirinê sar. Emre min xevneke şeva ye qut û dijwar. Ez î kal im, tu situxar. Bêrîvan, deziyê dil neqetîne. Hêviyên min bi roje bişo bi avan binuxmîne. Mala te ava her bijî. Gelek baş bû. Kek Xizand, em warin aliyê te kekê Stockholmê. Çend min ez dibînim min dîtiyê min cem min jê çend hene çend kitabên te yên helbestan heta niha derketine. Behsa kitabê xwe bikî ji me re. Yani na pirtûkê min ez şeş pirtûkê min helbestan derketin. Na nişana bize ez vê mezak min çi yedine paş min ez nabînim. Em dibînin em dibînin me heval resima hevala rejî resima didin ser. Tamam. Tu devam ke. Na şeş helbest pirtûkê min helbest çap bûn. Yek navê zirinda min re ev ji aliyê apekê ve derket. Çap bû. Pêrên Bayê Felekê jî ji aliyê Weşanxana Arê ve derket. Pêşnê Başê Mirî ew jî ji aliyê apekê ve çap bû. Paşila Şevan jî ji aliyê Weşanxana Îstanbulê yê. Ew ji Are. Xemû Xeyal ya medyayê ya Yusuf birayê me yê ji Kerasan. Erê erê erê. Axîna Singê Qelişî Are. Ev şeş helbestî yek jî wekû te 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 nivîsandibû te ji min pirsî ji xeynî helbestan tiştî te heye tune. Erê erê derva dervayê helbestan jî te tu kitab nivîsandine. Berê min destpêkê ya ewlî bû min xwe min bi tirkî nivîsandibû êşa kolanan min nivîsandibû yani tirkî acidarı sokağı ew ya wek serpehatiyekî bû min wek çîrokekî hikayekî bû yani serpehatiyê min bû min ew nivîsandibû paşa min dest wî hevkê berda min giranî da ser nivîsandina helbesta Kurdî. Belê. Ha yani baş tu hatî ser zimanê dayika xwe te şeş berhemên hêja pêşkeşî xizmeta gelê xwe kir. Mala te ava. Wekî me xalikan ketba min xalikan gotî gelek helbestên min tu bîrnebûn de derdikevin. Rast e. Ji bîrnebûn re dişînin. Erê. Ew derdixin dişînin. Wekî dî jî tu malperan de belav dikin. Malperan Kurd de belav dikin. Yani Keke tu bikane çunki ji me re helbesteke bixwîne em dengê te yî ezîz jî bîjin. Dengê min dengê min ezîz. Erê yani em cikî helbesteka te bibînî ka tu ji me re çi pêşkeş bikî kerem ke. Para min ez nay helbesta ya ewil min ser welatê xwe Kurdistanê nivîsandibû. Ez navê helbesta hesret e. Baş kerem kekek. Ax ax welate xweşewîstan ji bo te ez hesretê dikişînim. Ji kevirên çiya û zinaran te dipirsim. Qêrîna gewriyê te dibihîzim. Bêyî te li xerîbistanê ez esaret im. Ji bo hebûna te em hemû wek serwest in. Ax ax welate rondikên êşê. Tu hesreta min î, tu helbesta min î, tu destana min î. Tu şîrina lêvên ser lêvên evîndara yî, tu xemla keç û bûkên bedew î. Tu bêhna gulistana bihiştê yî. Min çawa xelat kir ku ji te dûr ketim, li ser sîngê te yê germ rojekê raneketim. Dil û hinavên cîgera min şewitîn, li nav axîn û gazina dinalim. Ax ax welata birînkûr, tu hesreta min î, tu helbesta min î, tu destana min î. Bi gavên westiyayî ber bi te ve dimeşim, li bê xewiya şevistanên kor te diponijim. Li dor agirpêta eşqa te yê nûranî semahê digerînim. Ez ez bi meloliyê çavên bêrîkirinê li te digerim, li te dinêrim. Hûr hûr hêsirên bêdeng dibarînim. Stranên şînê li ser goristanên te dilorînim. Ax ax welate cangoriyan. Tu hesreta min î, tu helbesta min î, tu destana min î. Ey hawar hawar qehtikên demê zencîr xistin lingên me, kelepçe xistin zendên me, stûyên me kindire sedarê bi daliqandin, xwînê canê me mijandin, dayikan pora serê xwe rûçikandin. Ax ax welate reş giredayî. Tu hesreta min î, tu helbesta min î, tu destana min î. Ey welate qedîm, ecem, rom, erebên xayîn li ser qefesa te direşînin mayîn. Xizan, bibêje heval û dostan, welat xilas bikin ji bin destan. Govanda serkeftinê bigerînin li baxên Kurdistan. Ax ax welate çar parçe bûyî. Ax ax welate bav û kalan, tu hesreta min î, tu helbesta min î, tu destana min î. Belê. Her bijî keke can, her bijî. Her bijî. Spas. Keke me ez werim ez dîsa vegerim aliyê te. Di nav Kurdên Anatoliyê de destpêka wêjeya nivîskî ya helbestan kînga dest pê kiriyê û helbestane helbestwanê herême me kî ne tu bikanî wana ji me re binav bikiye bi Kurdî nivîsandinî. Erê. Wek hûn jî dizanên heta 25 salî berê tu edebiyat wêjeye Kurdên Anadoliya Navîne niviskî tune yê. Van salên dawî 20-25 salên Kurdên Anadoluya Navîn jî wêjeya xwe ya niviskî bi kar tînin û bi jiyan didin. Ji bo helbestê va ji serê da rehmetî Osman Alabay Curîkî. Navê Curîkî ez ney şaşim ney xelatibe rêya azadiyê da. Helbestên xwe hatin wesandin. Tu pûrtigê xwe tune bûn lê helbestê xwe di rêya azadiyê de hatin weşandin. Du wê ve jî 1997 kovara Bîrnebûnê dema dest bi weşanê kir şiva hûn dizanin kovara Kurd a Anadoliya Navîne çand û hunerê ya lêkolînê yê Bîrnebûn. Ji wa salana şiva Kurdê me min bi dîtina min mina bê hewesa xwe ya edebiyata niviskî hê zêde bû. Him xwendewan niviskarên Kurdan de zêde bûn hêjmara xwe. Helbestvanên herêmê helbestê xwe şandine koverê, hêk hekat nivisandîn, hekatê xwe şandin. Salana vir de jî çend hevala jî wek te Fikret, Şoreş Reşî roman jî nivisandin. Helbestvanê herêmê me jî. Xizan Şîlan, Qadir Çelîk, Safoya Asê, Safo ti ber wê helbestên xê ti bîrnebûnê de têne weşandin, ti ber wê bi navê Fêridûn helbestên xwe di dane weşandin, lê ew niha bi navê Safo an jî Safoya Asê diweşîne. Mustafa Kizilqeya heye. Ji jina yeke kes pê pir dilşa pê bextewar Bêrîvan Keskînê bi Kurdî helbestên xwe dest pê kiriye dinivîsîne. Dest pê kiriye dinivîsîne di kovara we de bîrnebûnê de jî têne weşandin. Ew tiştekî dile meriyo şa dike ku jinên me jî dest bi helbestê kirine diweşînine. Heval lên ku min navê wana ji bîr kirî min bibaxşînin. Xizan Şîlan, Mem Xelkiyan, Bêrîvan, Sefoya Se, Qadir Çelîk, Mustafa Qizilqeya. Wana Kurdî dinivîsînin. Kurmanciya zelal û zimanê dayikê. Me vana pir nav kirin. Viqase pirsa ta din çi bû? Min got yanî te vana bi nav kirin vana yê heremê ne? Yê heremê ne. Erê yanî serve tiştekî din jî bî tê. Helbest vanên ya Portugê helbestvana helbesta min gelek xwendin dervayî welat jî niviskarên yad jî ê Tirk jî vaya tu vê pirsê de te pirs kiribû ku Ez ê pirs kim, ez ê pirs kim, ez ê werim wî alî jî. Tu nacikî te na tu nacikî ji me re helbestekê bixwîne. Ji te re helbestekê bixwînim. Evînek din. Biborînin. Min jî destmal ba dikir li serê govenda. Dil şewitan bi bejnên zirav û tenik biskên çelenga. Xevnên min jî revandin li şevên bi brûsk û baran destê berbanga. Min hêviyê xwe germ kirin ber arê şivana, ji sewdayên me tijibûn hewanên wana. Min jî pez çêrand li nav xama, dil gerandin bi dengê bilûra min bêrîvana. Îro dil xwe dada bi evînek din e, bo sorgulekê striya dirûçikîne. Ew gula ku evîna xwe keç û xortan li berbanga Newrozê dişewitîne. Her bijî. Her bijî. Ez dixwazim di vir de tiştekî bêjim hevalên rejiyê ji min re notik nivîsandine gelek eleqe heye bi hezaran însan li bernama me na temaşa dikin li ser sosyal medya em em li ser rêya xwe ne em ê berdewam kin li ser bernameyên xwe ez dixwazim vegerim ser kek Şîlan Xîzan Şîlan Kerem ke tu ji me re cikê ka tu helbesteka çing bixwînî ez ji te bêm cikê sifte pirseke bikim bêm kek Xizan te kîngê çi yanê çawa dest bi nivîsandina helbestan kir Kerem ke. Kak Muzaffer rastî ez piçûk bûm 14 saliya xwe da. Maşallah. Helbestê kir û wê demê wê demê min tam vur kir xwe jî kiribû. Helbest min dinivîsandin tu bêjî bi kîjan zimanî. Pir mixabin ku min bi tirkî dinivîsand. Ji ber ku Kurdiya me têrê nedikir ku ez helbestê xwe bi Kurdî binivîsînim. Perwerda me tune bû, bi Kurdî me nexwendibû. Hema em dizanin qedexe bû. Min ew min helbest 14 salî de dest pê kir, min dikire beste û min stran digotin. Wê demê em bêjin yani wê şeklê min dest pê kir. Çukanî xwe de min dest pê kir. Yani di lîse de dema lîse de falan te te eleqa te hebû te te dinivîsand te hevala xwe re dixwand. Min derketim hevala min şoreşger ya Kurd şev çê dikirin. Diçûn şeva me tembûr lê têxin stran stran digotin. Aha. Erê. Yani îcar eger tu bixwazî ez vê bêjim ya Kurdî ez hatim Almanya Almanyayê li wir hevala min gotin Hozan demê digot xizan Hozan xizan ya dengê te xweş e tembûr tu stran dibêjî lê piranî Tirkiyê bo rast ez ê çawa bikim min dest pê kir min hawar pirtûka hawar ya Mîr Celal Bedirxan Mîr Celal Bedirxan peyda kir bawer bi çar cara xitim kir. Aha. Çar cara xitim kir. Hêdî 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 êdî min dest pê kir min pirtûkên helbestên bi Kurdî, nivîsên bi Kurdî min dixwendin. Zimanê min hinekî pêş de çû. Lê bi taybetî jî li Swêd, li Stockholmê zêde bû. Yani min pêş de bir zimanê xwe bêdim pirtûkê xwe piranî min li evkê min li biderê li Swêd li Stockholmê çap kir. Ê baş. Erê. Ê baş e te çikê ji me re helbestekê bixwîne em cikê dengê te bibîst. Baş e ez ê niha îcar tabî niha em yekê evîndariyê bixwînin ya. Ê bixwîne dile te çi xwestiye bixwîne. Xweşikê ez li çolistanê giyanê te derwêşekî gerok im. Qebligeha xwe ber bi şewq û şemala te ve dizivirînim. Xeyalên tevîzî li dor nûraniya awirên melûl digerînim. Li ber xweşikiya bejna fîdanî têm secdayê. Li nav pêlên bêrîkirina te avjeniyê dikim. Di tîna eşqa te ya asûnî de qewîrîm. Her şev serê xwe datînim ser balîfa birînên qalik girtî û di keservedanê de difetisim. Her kêliyê bi navê te son dixwim. Ez bûm mişextê hestên koçber. Henesa te ya germ ji bayê felekê dipirsim. Baranên sewdayê min li zozanên hezkirina te dibarin. Ji tayên pora te gulgilî bêhna qurnefîlan difure. Li ser bişirina lêvên cirifî ramûsan radibin dansê. Li dûrî li dûrî hesreta te demsal dinalin. Bêyî te bêyî te awaza stranên kurmac bakurî seyî man. Sewta wîçe çûkê berbatê hatin birîn. Perdeyên tembûra dile reben qetiyan. Êş û jan bûn rawestgeha temen. Zimanê ferhengê li hev geriyaye li hev geriya. Kelkela havîngehên rûgeş cemidîn. Ji ewran rondikên keder û xeman diniqutin. Felekê felekê toza bagarê bi ser qedera min ve daweşand. Li ber pençera bendemanê roj li min çû ava. Sebirê ez bi sayî kuştim. Malxirabê malxirabê Te ez li nav kolan û gurbetê xerîb hiştim. Te ez kirim penaberê warên nediyar. Were, were xweşika min, mistek tov ji zeviyên keskesora xwe li hinavên hişkbûyî bireşîne. Qêrîna dergûşa xewnên sergêj bi şîrê pêsîra êvarên xwe aşt bike. Ez, ez bendeware mizgîniya tirêjên stêrka biharên te me. Xweşika min. Her bijî. Her bijî. Em ê em ê berdewam kinî. Kekê me me tu di helbestên xwe de çi tînî ziman? Ji me re tengê veng behsa hundirê helbestên xwe bikî. Temayên te çi ne? Helbestên xwe kekê hûn jî tu zanîn edebiyat beşa hunera bedew e. Helbest jî wisa ye. Meriv dikare bi her mijarekê helbestê binivîsîne an jî hunera xwe bi rê bere bimeşîne. Ger li ser rewşa welat, ser rewşa gel. Li ser evînê, ser xezayê, hîn wek din her mijarekê dikarî ki helbestê biweşînî. Ê helbest jî ti jiyanê girêdayê, wêje jî ti jiyanê girêdayê. Ê jiyana gelê me jî hûn giştik dizanin a welatê me. Welatê me ji alî dagirkera ve hatiye dagirkirin, bindest e. Gelê me bindest e. Mafên wana yê netewî, mirovatî, mafên kesetî yên demokratîk ji alî dagirkera ve di bin zor û zordest û zilmê de yê. Çanda gelê me, zimanê gelê me li ber pişaftinê yê. Ez jî di helbestê xwe de piranî di temayê bi van pirsgirêkan, pirsgirêkên gelê me yê welatê me dinivsînim. Lê serketî me nizanim vê dixwazek xwendewan binêrxînin. Temayê min vanan e. Ê baş. Gelek baş e. Ê de kerem ke çike em helbesteka din ji te bibîzin. Dibe işte Lorîn Keçim keça Êzidî Lorîn Lorîna Şengalî hê yeksalî ber zinarekî mam sêwî. Dayê xwînxar û destdirêjan çav berdan axa me, namûsa me, jiyana me. Êzîdan berê xwe dan çiyan, xwe avitin himêza Şengala pîroz. Tu zû westiyayî, bêsewt ketî, ez dam siya zinarekî, min tu li çiya wenda kirî. Lorîna te li vir bi tenê ma sêwî. Dayê, şev tarî ditirsime were, bêje lorî lorî, nare ber çavên min keç û xort dê û bavên nav gola xwînê de dirêj dirêj raketî û serjêkirî. Xwînxwaran ji bo Xwedê Ezîdî şerjê kirin, xwîn herikandin, bi navê Xwedê destdirêjî kirin, jiyan herimandin, Şengal şewitandin. Ne lorîkên te dayê, dengê qurşînan guhên min didirandin. Dest pê kir penaberî, koç bi rê ket, Ji çiyayê Şengalê de hêdî hêdî dadiket. Lorîna te ya çavşîn li milê xezalê, kelekela germa havînê şûna şîrê te yî spî lêvên xeşil dikirin avek germ û kelî. Dû rêvêtiyek belengazî çend rojan şiva ser milên xezala Şengalî, xezal westiyayî ez çavpigirî ketin konê penaberan. Serê xwe da ser wî jinî min dît te himêz vekirî got bimeş bimeş lorîna Şengalî qet ez te ber didim bi tenê çavpigirî min xwe avite sînge germ Te ramûsandim, porê min bîhn kir çend dem. Dema ji xew rabûm çav vekirî, ax dayê min dît carek din tu wenda kirî. Her bijî. Her bijî doktor spas. Kek Xizan. Belê. Helbest li gor te helbest çi ye yanî çikê tengê ji me re behsa helbestê bike. Baş e. Ez ê bersiva pirsa te dixwazim wisa bidim. Na helbest çi ye dibêjin ne wisa helbest. Yani yani Na di dîrokê de gelek helbestvan hunermend, lêkolîner, nivîskar, fîlozof li ser helbestê rawestiyane. Lîrîzmê de. Qeşa kirine. Xwestine xwestine helbestê tarîf bikin. Lê di dawiyê de negihiştine encamekî. Encamekê. Negihiştine encamekî. Yani gotine yani ji ber wê lewra helbet di nava xwe de gelek rengan dihewîne. Helbest mîna xwezayê rengîn e. Xwezayê rengîn e. Di helbestê de êş heye, kul û keder heye, hesret heye, bîrîkirin, eşq heye, xerîbî, xemgînî, şadî, qîrîn û gazin û hewar heye, êşa welat heye, êşa evînê heye. Yani ji ber wê helbest wisa bêjim mîna çîçekên, kulîlkên bav û bostanan bêhna xwe cuda cuda li dor aliyên xwe belav dike. Ji ber wê ber min nikare bi hevokekî an jî bi gotinekî evkî helbestê bîne ziman. Mesela ez dixwazim wisa mînakekî bidim. Wek hûn jî dizanin di felsefe de aqil û mantik derdikeve pêş. Ê helbestê de hest û xeyal derdikevin pêş. Çawa ku lê bê lê her du jî bê hevdu nakin. Her du jî pevdûr dimeşin. Yani ango aqil û mantik bêyî hest û xeyal bi tena serê xwe kor e. Hest û xeyal jî bêyî aqil û mantik bi tena serê xwe kulek e. Ber vê helbest helbest pir rengîn e. Nava xwe de nava xwe de gelek tiştan dihewîne. Ez ê kurtasî wisa bêjim yanî. Ê de de cikî wingê vê vê ferebûne bi helbestka xwe berdewam ke kerem ke. Helbest xwe berdewam ke. Îcar wek navê pirtûka min jî Paşala Şevan ez wê helbestê bixwînim. Ez deng vedanê şikeftên nava xwe me. Îsyankarê neheqiyê demên rûreş im. Kaptanê keştiyê hesretê ya welatê xwe me. Nav li nav pêrên oqyanûsên har avjeniya serkeftinê dikim. Di paşila şevên xemgîn de şewka çira nûranî vêdixim. Li ber pencera bendemanê di bêdengiyê xeyalan de kûr kûr diponijim. Dergehên zîndanên tarî bi mifteya qenciyê vedikim. Devê bîrina arzûyên jankêş bi xunava lêvên maça yarê dipêçim. Bi şirînên zarokên sêwî diyarî cîhana derewîn dikim. Di westîbûna xwe de li movikên pişta helbestan siwar dibim. Hêviyên kirmîsî di neynika giyanê xwe de diçirisînin. Jiyana min jiyana min sirra xeçepirseke nehatî ferisandin e. Tenetî heval cewiyê qedera eniya temenê min e. Temenê min yê perîşan e. Ji ber mirovên xêrnexwaz hestên berbangên dilşad tarûmar bûn. Bi gavên likumîn ber bi hezkirin û bêrîkirinê ve dimeşin. Bakur û başûr, rojhilat û rojava qeblegehên derûniya siruşta min in. Ez ê toza xirabiyê li ber pêlên bayê rojava daweşînim. Bi bêhna çîçekên bihara rengîn rûyê erdê erdên me jî bixemlînin. Tehtê qonaxa zaliman bi kevirên sebra pêxemberan hilweşînim. Pirtûka duayên mizgîniya azadiyê çar caran xitim bikim û bi sonda tolhildanê ala kaskasor di sînga aso de daçikînim. Belê. Her bijî. Her bijî. Em bernama me çel deqe ye. Em çel deqe me li paş xe hîşt. Em yêdî giran giran ber ve dawiyê terin. Da deqe ji me re misade kir. Er erê. Tesîra kek me me ez warim cem te çikî. Tesîra kîjan helbestvanên Kurd an jî zimanên helbestên zimanên din hatine nivîsandin tesîra kê li ser te çêbû? Tu bikanî tenge behsa wan bikî? Erê. Wele kekê ez xwendewaneke helbestê baş im, ez helbesta hez dikim. Ji bo wê kîjan zimanî dibe ma bibe helbestên zimanê min jî ez ji Xeyrî Tirkî tu zimanê min ê din ya tune. Ziman helbestên helbestvanên yad pirtûkên xeyik wergerandine zimanê Tirkî an jî Kurdî min piranî xwendin. Ji helbestvanên yad Baudelaire, Pablo Neruda, Garcia Lorca, Aragon, Yesenin, Rilke, Eliot min pirtûkên vana hemiyan xwendin. Elbet ku nayê giştik ji her yekî pirtûkek du du bi dest min ketî. Ji niviskarên Tirka jî min gelek xwendin wek Nazim Ahmed Arîf, Hesen Hüseyin Korkmazgil, Nevzat Çelik ji yên Hemdem hemûyan ez tu ferqê nakim navbera wan e ez gîştka dixwînim. Lê piranî ji bo kes bi kurdî dinivîsînim ez zatim bi tirkî tu cara helbest nenivîsandine. Ya siftê min nivîsandiye bi tirkî bû hevalekî ez îqaz kirim got helbesta te gelek xweş e Lê ziman ne baş e, dixwaze tu bi kurdî binivîsînî, du wê ve min tu helbest bi tirkî nenivîsandin. Wî hevalî ji pir heval nas dikin, rehmetî Mustafa Köseoğlu. Her wê dem bi kurdî nivîsand, ji helbestvanên kurd jî mamoste Cegerxwîn, Feqiye Teyran vana bandora xwe li ser min gelek zêde ye. Şêrko Bêkes, Jan Dost, Arjan Arî, Ahmet Huseynî ji Hemdem, Fatme Savcı, Berken Bereh heta bi dest min hatiye ez vana dişopînim û dixwînim. Û elbetekî careke din dubare dikim hiro jî salvegera miriniya Mamosteyê mezin helbestvanê bê welat Cegerxwîn cihê wî bihişt be. Di bin bandora wî de gelek mam. Û helbestvanê din e ew ke wana hîn jî dixwînim, dişopînim. Min hema hema dîwanên Cegerxwîn giştik xwendin, giştik dest min de hene. Ew qas helbestvanê ma hemdem jî ez dişopînim. Heta ji dixwînim. Ê baş e çikî ji me re helbesteke bixwînim berdewam kin. Aştî Nizanim çend sal çûn, çend demsal vegerîn. Bêxew mam, tî û birçî, pir xwîn rijî, tu nehatî. Bihar hat, berf hêliya, bendewar im li gund û bajaran li serê çiya. Aşitî paş kîjan çiyan rûniştî, di perê kewoka spî de bes e dakev nav gundiya. Tu gulek gewrî bi hêviyê mezin dikim, tîna dilê diya bi te şil bikim. Ger tu werî ez ê rojê bigirim bînim ber balgeha te raxînim. Hîvê ji te re bi tac kim, stêrkan bi guhar kim. Li hember te rûnêm ji eşqa dila re hêsran dixwar kim. Mala te her bijî. Her bijî doktor gelek xweşik bû. Kek Xizan, tu li helbesten xeda kîjan hîsen xe didî jiyandin tengê tu qurtayî behsa wê bikî. Wexta me çi ji bû 45 deqe me çi ji bûn em ê çend deqa misade dane me tu çikî ji me re Di helbestên xwe de te behs kir te got teng tişt te gotin yanî hîsên hundirî te hesreta welat êvîndarî te behs kir ema carek din veng tesîra çi li ser te bû te. Deng tu di hundir de te kela jana te çêbû te helbest nivîsandin. Erê. Yani aveke avek di nava dilê min de hundirê min de dikeve. Ew ava hesreta welat e, êşa welat e. Ez te dikişinim. Êşa evînê jî dikişinim. Ji ber vê di helbesta min de wekî min gotî azadiya heye, serxwebûna heye, serhildana heye, êşa heye, keser heye. Ez di helbesta xwe de yanî tiştê wisa dinivîsim. Mesela di bin bandoreke tiştekî de dimînim. Li welatê min diqewimin, bûyereke li welatê min diqewimin, ser an jî li cîhanê diqewimin. Belengazekî dibînim, feqîrekî dibînim, ew ser min tesîrê çê dike. Xezalekî dibînim, ser min tesîrê bandorek çê dikin. Ez di bin bandora wan de dimînim û kûr hûr dibim, helbestê dinivîsinim. Ez berê ez wisa bêjim li nav pêrên îcar li nav pêrên deryaya xeman hest û xeyalan û ramanên kûr avjeniyê dikim. Bi wî awayî ez helbestên xwe ez pir caran ez wê jî bêjim ji te re pir zemanê ve negirim ez carna dibêjim ez li rojan mirî me li şevan zindî me. Ji ber ku ez her şev ez her şev di hembêza bêxewiya jana mirinê de ferişteyên ferişteyên dojehê yên sermest re direqisim. Bi vê şeklî helbestên xwe bi şevê tevna helbestê xwe dihûnim, hevokan dineqşînim û helbesta min derdikeve holê. Maşallah baş e gelek spas. Te kerem ke ji me re helbestekê bixwîne. Baş. İcar ez kemana dil. Ve kemana na sê helbestê min ew ki YouTube'ê de hene ev sê hebara min Kurd ji alî Mûşê ji alî Heqeriyê ew xwendine xistine YouTube'ê. Kemana dil. Ey kemana dilê melûl. Awaza têlên te yên zîz çiya û zozan bi gulên serkeftinê dixemilin. Miriyên goristana di xewa aramiyê de vedihesin. Pêlên çeman bi xumexum zelal diherikin. Heyv di şadiya xwe de dibiriqe. Îska îska giriyê zarokên bêxwedî aşt dibe. Bi awaza têlên te yên zîz keç û xortên delal govanda şervanên wêrek digerînin. Dengbêj di stranên bi şewat de sermest dibin. Ramûsanên eşqê ji xunava lêvên evîndaran dibarin. Peşkên baranê li çolistanên ziwa dibin bextewarî. Bi awaza têlên te yên zîz perdeya bêdengiya şevên reş tarî vedicire. Giyanê xwedewendên pîroz deng vedidin. Çûkên berbangê ber bi azadiyê ve difirin. Ferişteyên bahçeya bihiştê meya kêfxweşiyê dinoşin. Bi awaza têrên te yên zîz çar demsal dibin bihara rengîn. Ji dara jinê hêviyên kesk dipişkivin. Bûkên serbixêrî keziyên xwe bi moriyên nezerê dinexşînin. Agirê tendûra dayikên dermanî geş dibe. Cemada hinavên belengazan dihele. Bi awaza têlên te yên zîz rûyê zarokên kenxweş dibişirin. Hungira êvarê şîrê hesretê di paşerê xwe de dimeyîne. Germiya awaza te birînên sînga min dikevîne. Dayika welate rojê dergûşa şaristaniyê di mazoroka xwe de dihewîne. Awaza têlên te yên zîz hespê xeyalên min çargavkî ber bi amanca ve baz dide. Giroka jankiş ji nav lepên tarana zaliman difilite. Mij û toza ser laşê çayên genî bi bayê hezkirinê derba dibin. Spas. Her bijî keke can. Temaşevanên delal li gor formata dema bernama me, bernama me hate dawî em 50 deqe ne em li mala we ne em bûnî mêvan du nêvanê min hejayê ne helbestên xwe em bi zimana dayikê Kurdî nivîsandine pêşkêşî me kirin bawer im hûn jî memnûn in. Doktor gotinên te dawiyê çi ne tu tiştekî dixwazî bêjî wek mesajkê wek peyamekê wek gotineke dawî? Ji te û Çarpel Medyayê re spasdar im. Hûn sax bin, hûn her hebin. Ve va îmkanina va derfeta da me didin Kurdên Anadoliyê. Temaşevanên te re bi bara silafên germ dişînim. Ew jî her hebin. Spas dikim ji we re. Spas. Kek Xîzan kerem ke. Belê. Ez jî kek kek zaten tiştek bixwest ez bêjim. Wî gotin. Wî got ez bêjim ji ber ku te ez em vexwendin bernama Çarpel Medyayê bi rastî pir pir spasiyê te dikinî û ji te re serkeftinê dixwazim û ji temaşevanan jî silafên germ dişînim. Baş e, gelek spas dikim. Ez jî ez jî ji bo hatina we we teklîfa min qebûl kir û hatin bûn mêvana bernama me. Ez jî bi navî Çarpel Medya û bi navî bernama xwe Deng û Rengê Anatoliyê spas dikim. Her hebin, her bijîn. Temaşevanên heja em îro dîsa vê êvareyê heval dinivîsînin dibêjin hîn çû zû xelas bû hîn berdewam kin çend kes hene dibêjin nivîsandina ji min re di telefonê min de dibêjin xîzan ji me re ma bi sêz stranekê bêjê lê mixabin îro haziriya wê tune bû em carek din hatin dawiya bername xwe bibînin di xêr û xweşiyê de ma şeva we bi xêr be heftekî din mijareke nû bernameka nû em ê li bala we binî bi xatirê we. Ser çavan bi xatirê we.